Piştî rêkeftinên rejîma Esed û PYD yê vê dawiyê û vegera bihêziya rejîmê bo piraniya bajar û deverên Kurdistana Sûriyê ku tenha PYD dibêje ew Kurdistana Sûriyê bi rêve dibe. Rejîma Esed mîna berê karê xwe berdewam dike û rêbendan lê cihê ku bixwaze datîne û ji bo leşkeriya xwe ciwanan digire û ji beriya demekî ve fişar li mamoste û karmendên Wezareta Perwerdeyê jî dike û kesên ku biryara rejîmê red dikin mûçeyên wan dibire û hin jî ji kar tên dûrxistin. Li parêzgeha Hesekê ya Rojavayê Kurdistanê, rejîma Sûriyê mûçeyên 185 mamoste û karmendên Wezareta Perwerdeyê rawestand. Jêdereke Xwecehî ji Hesekê tekez kir ku rêveberiya Wezareta Perwerdeyê ya rejîma Sûriyê lîsta bi navê 185 mamoste û karmendên xwe ku wê mûçeyên wan meha bêde li Hesekê bên rawestandin belav kir. Li gorî heman jêderê piraniya wan karmandan xwestiyê leşkeriya rejîmê ya neçar anko ya yedekin û temenê 43 salan li xwe girtiye. Her di vê mijarê de rêveberiya Perwerdeya Hesekê daxuyaniyek belav kir û têde ji karmendên ku mûçeyên li ser mamosteyan belav dikin xwestiye ku mûçeyan belav neke ta ku hemî karmend û mamoste li odeya amadebaşiyê li ya rêveberiya Perwerdeyê vegerin. Dê meha bihûrî de jî ji ber ku bi sedan mamoste û karmend neçûne leşkeriya neçar anko ya yedek ya rejîma Esed ku wan mamoste û karmendan dê bişînin deverên egeriya şer têde hebin. Wekû siza rêveberiya Perwerdeyê mûçeyên 508 karmend û mamosteyan rawestandibûn. Ji aliyekî ve PYD dibêje ew lê Rojavayê Kurdistanê anko Kurdistana Sûriyê desthilat e û ciwanan neçar dike bi zora xwe biçine leşkeriya wê ya neçar û ji aliyeke din ve rejîma Esed jî vegeriyaya mîna berî şoreşa Sûriyê û desthilatdariya xwe carek dî bi ceh dike.